Belê li ser vê babetê jî radiwestin li ser çalakiya ku ji aliyê Ofîsa Jin û Zaroktiyê bi boneya Roja Cîhanî ya Nehiştina Tundûtûjiyê li dijî jinê bisekinin. Em bizanibin çi di wê çalakiyê de çêbû, çi di wê çalakiyê de hate gotûbêjkirin, sedem û mijarên ku tundûtûjî li dijî jinê têne kirin ji mêvana xwe bipirsim. Xanim Heyat Qiço endama Ofîsa Jin û Zaroktiyê di Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê li Qamişlo bi awayekî rasterast tevî li me dibe. Xanim Heyat hevdema te baş be ger çi me behsa wê çalakiyê bike û çalakî çawa birêve çû. Kerem bike. Dema te jî baş bû a hemî kesê hazir bi navê Ofîsa Jin û Zarokê di hundirê Encûmena Niştimanî Kurdî de û bi boneya vê girava dijî tundiyê li ser jinê ji 25 mijdarê heta 16 roja ev girava hanê berdewam e. Me jî wek Ofîsa Jinê me xwest em gelek çalakî di vî warî de bikin. Çalakiya me yekemîn îro bû li ser tundiya siyasî li ser jinê. Belê. Di vê çalakiyê de we behsa çi kir? Bi taybetî çi hat gotûbêjkirin derbarî sedemên ku jina Kurd bi taybetî eger behsa civaka Kurdî bikin. Bi nerîna te to ku jineka Kurd heta çi radeyekê jina Kurd rastî tundûtûjiyê tê? Di hundirê vê çalakiyê de me gelek gotûbêj çêbû li ser jina Sûrî bi rengekî giştî û jina Kurd bi rengekî taybet. Me da xuyanîkirin bê tundiya siyasî çi ye, li kwî derê ev tundî bi kar tê anîn, rengê wê çi ne, kî ne ê ku vê tundiyê radibin. Daxuyaniyê ê Heyatê Alemî çi ne? Me ew rêkeftinê ji bo mafê jinê me gelek yanî gotûbêj li ser van mijara kişa kir îro. Belê, bi nerîna te to ku jina Kurd xanim yanî hûn dibînin ku jina Kurd rastî tundûtûjiyê tê û bi taybetî di çi warî de em bêjin tundûtûjî di heqê wê de tê kirin? Bi xwe em nikarin civaka Kurdî bi civakê dora xwe re em muqarene bikin ji ber civaka Kurdî bêtir mu'tedil e, bêtir pêşketî ye, bêtir heya radeyekê jin tê de giyaye wekhevîkê. Lê îro em meqala tundiya siyasî dikin. Ev tundiya siyasî jî rengek ji rengê tundiyê ye. Ew tundiya hanê mumenhec e, muweceh e. Mafê jinê jê dikişîne ji bo xatirê nerîna xwe yê siyasî nede. Wek çawa gava jin ku xwe hildibijêre ji bo xatirê berlemana, ji bo xatirê xwecihiyê mehellî, ji bo xwe hilbijêre ji bo partiyê siyasî tesîrê dike. Ev tundiya hanê bandorek wê gelekî mezin heye ji bo li ser îstîdada jinê û hêza wê ji bo xatirê tevlî vê jiyana siyasî bibe û evaya jî ji xwe tê xwe îtîbar dibe binpêkirinek ji mafê mirovan û mafê jinê bi taybet. Baş e yanî bi giştî xanim Heyat ji bo yê nehiştina tundûtûjiyê li dijî jinê li tevaya cîhanê çi em bêjin di civaka Ewropî be yan jî herêmî be bi taybetî di nava civaka Kurdî de. Ji bo yê nehiştina tundûtûjiyê yanî di çi warî de be siyasî be, civakî be, aborî be wekî dibe divê çi çare were kirin? Heta ku tundûtûjî nemîne yan jî kêm bibe, zêdetir nebe. Belê, belê. Di vê destpêkê ew nerîna nizmî gil jinê tê nerîn ew nerîna ku dibêje taqeta yê qeweta wê tune ye ew jinaya hew ji bo xatirê karê malê û anîna zaroka û gelek çîrokê wilo tê gotin divê ev nerîna han bê rahiştin. Divê sîqeta civakê bi taqat û qudretê jinê hebe. Divê jin neyê hemişandin, neyê binçavkirin. Divê meselen ew huriyeta wê îqtîsadî kar bike ji bo xatirê wextê gi kar bike wê wê yanî ew jî huriyeteke ew jî wê wê bi rê li ber wê fire be go go di çi warî de miyûlê wê. Bixwaze di kîja alî di kar bike, karê siyasî bi, karê civakî bi, karê aborî bi, ji ber yanî hurriyeta jinê îqtîsadî ew jî yek ji wekheviya wê civakê de. Baş. Belê. Zor spas ji bo mêvanê me Xanim Heyat Quço endama Ofîsa Jin û Zaroktiyê di ENKS'ê de li bajarê Qamişlo. Tilgel me bû zor spas li ser amadebûna te.